Dem baş xwîşk û birayên hêja, ev vîdyo ji bona Newroz Samo ji Amerîka û sêvîkim ev vîdyo bigihê Newroz Samo ji Amerîka. Newroz Samo gelek neqdê li Êzîdiyê Elmanya yan li Kurdê Elmanya dike bi yekî DAIŞ'î hatiye nav we û tadêrî li keçikek Êzîdî kiriye û ti kesî mêr di nav we de nebû. Û bileqes neqdê li min kê. Ez zanim birakê Newroz ez û tu demkê pev çûn, navbeyna min û te nexweş bû. Belkî hê hebikê tu ji wan roja jî ji min aciz bê. Lê xem nake dîsa wekî tu bi kurdî ştexilê û tu bi zimanê min ştexilê û dilê te li ser şeref û keramet û namûsa miletê te têşê, ez te wek birakî dibînim û ez neqdê te li ser çava dibînim û ez xeberê ku te ji min re jî dayîn, bi rastî ez cewaba wan xebera jî nadim, ji ber ku dizanim ji dilêş û dilşewatiya te ev neqdê te û ev gotinê te hatine kirin. Tu bê çima Êzîdî wek Ermeniya û Yehûdiya nakin? Ermenî û Yehûdî xwedî welat in, xwedî dewlet in, xwedî îstixbarat in. Em Êzîdiyê vê derê em ne xwedî welat in û xwedî îstixbarat in û ti kes li pişta me nine. Heta biraderê me yî Kurd, Kurdê welatparêz jî ew jî ne xwedî welat û xwedî îstixbarat in. Rast em xwedî hêz in, xwedî organîzasyon in, xwedî partî ne, xwedî rêxistin in, lê belê her yek li gora taqeta xwe gavê xwe tavêjê. Û me ti cara negotiya ka em ê hen mehakim medenî, em ê herin hekim yan jî em ê qedayê li ser bikin yan em ê gilhê wî bikin. Bi rastî yekî DAIŞ'î got destê xwe dirêjî şeref û namûsa me kirî. Çi êzîdî be çi kurdekî welatparêz be ferqa me ji hev din in em birayê hev in. Derdê me yek e û dijminê me yek e û xwîna me yek e xwîna bê av. Bi rastî ne ê mehkemaya got wî bibe pêşiya mehkemê. Got zirretek xîret û şeref û namûsa di serê wî kurdî de hebe. Hek êzîdî be ne êzîdî be ê got bi vî zimanî ştexilê heqa behsa mehkema neke û nebê kamê filan kes bikişînin pêşiya mehkemê. Hepsê Elmanya çi ne hepsê Elmanya? Hepsê Elmanya hotêl in. Ne tazîb tê de heye û ne tadêrî tê de heye. Ê çar pênc sala wî bikin hepsê û piştî çar pênc sala berdin him elimiye zimanê Elmanî û him elimiye mihnekê jî ji xwe re û wê li Elmanya jî bimîne. Wexta ku Şingal ferman lê rabûyî, ji serê 95% bes Êzîdî bûn, Êzîdiyê Sûrî û Tirkî bûn. Ê ku li vê derê rabûn ser linga, mêrkê Selefî Wehebî newêrîbû bêje ez misilman im. Girtin ser camiyê wan, wexta li Herfordê qasê Selefiya xwe da hev, û got min hêviya Êzîdiya ne di xîlala saetkê de 300 xortê Êzîdî amade bû hazir bû. Got heta bi serê polîsê Elmanya sekinî got dixwazin hûn ji me re bêjin di xîlala saetkê de çilo 300 400 xort li hev de hatiye sekinandin û li hev dikiriye kom. Li wê derê ti kesî serî ji selefiya re natewand û ti kesî bi selefiya baz neda. Û li vê derê jî ka ji min re bêjin li ku derê tadêrî li me hatiye kirin heta ku me qebûl kiriye. Heta di hayîm kir di hayîmê Bîlefer de li wê derê DAIŞ'iya tadêrî li Êzîdiya kir. Di xîlala saetkê de 500 zilam û xortê Êzîdiya hazir û amade bûn. Û li wê derê DAIŞ'î û selefî bi reva Xwedê reviyan. Ew însanê ku yekî DAIŞ'î bibîne û bêje bêzê mehkemê lê rakim û ez ê bakim polîsa û ez ê gilhê wî bikim, xebera te û însankî ceban e û tu karê tif bikî wan. Lê belê me ti cara pişta xwe nedaya namûsê, me ji ber namûsê baz nedaya û ti cara jî me serê xwe netewandiya we gotina ku tu bêjî û ti cara jî me ji ber wan baz nedaya. Em di sahê de ne û em ê di sahê de bimîn jî û em ji ber ti kesî ji wan jî baz nadin. Ji ber ku gelek caran me ji wan re li vê derê îsbat kiriye ku em ne ew qewm in, qewmê ku serê xwe bitewîn ji wan re. Heke di rêya Kurdistanê de be û heke di rêya Êzîdîtiyê de be. Xortê Kurda li Franfortê derketin şar'ê piştî fermana li ser Kobanê. Bawer bike yekî newêrî bû bêje ez misilman im, yekî selefî newêrî bû. Çi însanê bi rih girtin û simbêl qusandî, Di nava şara de li darê çavê dinya û elemê pêl serî wî kirin avêtin nav lingê xwe. Çi terembêla ku yekî simbêl qusandî û xwedî rih digirtin, terembêla sekinandin û ji terembêla wî derê xistin û pêl serî wî kir. Ma çima di van tişta jî nabêje? Keçikek hatiye Elmanya ji ti kesî re negotiye û ti kes ne pê hesaye, ji min re piştî çûye Iraqê anî çind. Ji min re bê anî çind bi Frankfurt û anî çind ma nizanim çi. Ma em ji ku zanin Ebû Hîmam kî ya, kurê kujan kerî ya, çilo na, ji ku derê ya, navê wî li Elmanya di ku de ya. Em ne xwedî îstixbarat in em rabin em wî em wî derêxin di ku derê de ya. Çilo ew sidfê liqayî wê keçikê bû, belkî Xwedê ya carkê em jî sidfê liqayî hev de bibin. Tê hingî zanibê bê ma em ê bazdanê ne yan ê ne bazdanê ne yan em xwedî gotinê xwe ne. Lê bi rastî xebera te ya ew tifê ku te kirîn miletê Kurd li Elmanya bi rastî di heqê te de bû. Ji ber ku ew tif ji însanê tirsonek û însanê ceban re ya. Ew însanê ku serê xwe ji bênamûsiyê re bitewînê ew tif ji wan re bû. Ez zanim dilê te ser miletê te têşê û dilê te ser şeref û kerameta miletê te têşê welew nakokî di navbeyna min û te de hene jî lê belê dîse bibê ya talî xwî nabê av dîse em birayê hev in. Silav û rêz ji bona birakê Newroz Samo û ji bona her kurdekî welatparêzî şerîf, ji bona her êzîdiyekî xîretkêş û her êzîdiyek yan her kurdekî welatparêz Got bêjê ez ê em gilhê yekî DAIŞ'î bikim li cem dewletê, ew însankî ceban e, însankî tirsonek e. Di çavê min de. Dest hilîne û însan carkê mirê, nasa carî mirê. Silav û rêz ji bo nawe tevde.